بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn. لإيلاف قريش. Bi sedema hogirî û hêsanbûna kerwaniyê bi Qureyşiyan. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Hogirî û hêsanbûna kerwaniya zivistanê ji bo Yemenê û havînê ji bo Şamê. فليعبدوا رب هذا البيت. Vêca bila Qureyşî perestiyê ji Xwedanê vê malê re bikin. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Wî Xwedayê ku ew ji birçîbûnê têr kirine û ji tirsê ewle kirine.